Çi bûya? Çi bûya heta tu xwe bikujî? Çi ferman û tofan rabûya heta tu xwe bisojî? Tu neke ji emaloyî hikûmeta Tirka derê şikeftê ji te biriya. Tu ne xensa dinayî kurê xwendkar bi darê zorê girêbesta te biriya. Çi bûya? Eger tu xwe bikujî çima carekê dilê te ma? Yan xwe bisojî çima tu rojekê ketiye nav kovan û xema? Ji bîr neke jiyan weke dilê mirova nabê hemî dema. Ew nexweşî û te'leya tu dibêjî gehiştiye gerwa gelek xatûn û xanima. Eger tu bêjî derdê min giran e û dinya li min bi tenê zîndan e. Baş zanibe şewat û kuştina te ji derdê te re qet û qet ne derman e. Çi bûye? Çi bûye da tu dêmên xwe yên befrîn bikiye rijî? Çi bûye da got got ku zû bîjok li serê te de bibine mejî? Keçê got got ku ser ev de ne weke pereng û bizota dikevne ser hev de. Heger tu bûka maleke pîs bî ya jina mêrekî çepel bî, xwe bide berdan nanê mêray bê nimeta, berdana te ne tawan e û ne qebhet e. Keçê nezan û aloz nebe bê hîvî û daxwaz nebe, barê ketiya ketî namînê, Xwedê li tengaviya de derya dimeyînê mirova dike mû nabizdînê. Heger em hemî rûdana bigine stûyê bêbexta qederê, li axretê bêjin Xwedê li xwekuja dibihurê, her rû sariya şewatê li serê nezana dizivirê. Şewat ne modeleke wejêk hilgirtiya ne êşeke wejêk vegirtiya. Şewat tenê rûdaneke ji hizrê digeniyê tewş û nezaniyê hatiye. Min tu navî. Heger bêjime te bêbext, bêbextî ji te re kêm e. Ger bêjim tu ne mirov î, kuro zanim hîç kêmtir e. Tu bi çi rûyî heş min dikî û tu kifş û eşkeran zanî ez hiş te nakim. Tu çawa lavlavaş min dikî, tu baş zanî min tu navêyî û ez te nakim. Heta kengê tu zanibî mirov bê hest û wijdan çi ya, mirov bê nav û nîşan kî ya. Hey dînê har, tu her li bayê serê xwe diçî. Ne rojekê min sozek daye te û ne covanek. Ne min gotiye min tu divêyî da gotina min li dilê te de bibiye kovanek, min tu navêyî. Kuro rabe çava veke şiyar be bes xewna bibîne, xewn hemû ne rastî ne. Heger xort li dinyayê bibine qatî û ji bilî te xortekî bi tenê ez nebînim, Soz bê dê te jî bi serê şimika xwe ji pêşiya xwe derînim. Min tu navêyî. Min tu navêyî. Tu çend lavlavaş min bikî. Çendê bi peyvên bêraman bi derewa pesnê xwe bikî, rojê deh cara derê mala me gav û bost bikî, min tu navî. Biro ne ew dema keçê ciwan bi derewê di nehêjeya bêne xapandin. Sîngûberê can û rinda bi destê kurê dewlemenda bêne tevdan û çelqandin. Hizir neke jin û firîşte bibine pifdanok û bi cama Monîka ve bêne daliqandin na. Hizir neke kuro bes xwe şermezar bike bihayê xwe erzan bike. Tu bi xwe zanî heta tu pîr nebî û ji pîrî nemirî. Careke dî ji dayik nebî li dinyayê nezivirî xewnê te nabine rastî peyvê tu dibêjî naşine serî. Tu çend qasida bigirî, çend xef û dava vegirî, tu dîn bibî, tu bigirî, tu bimînî, tu bimirî. Weke berê firotina sîng û bera bi zêr û pera, tu nakirî, tu nakirî, tu nakirî. Ez giriyam. Xerîbiyê li joreke tesk, nav şevên tarî û bêdeng gelek sala ez veşartim. Bê danûstandin, bê poste û peywendî dûrbûna welat ez hingavtim û ez negiriyam. Belengaziyê xîveta xwe ya piritî gelek zivistanên seqehgirtî li meydanka sîngê min de vegirt. Ne bi xwîna sor, ne bi xwêha reş min xwe ji belengaziyê neparast û venegirt. Û ez negiriyam. Mirinê geşta xwe bir. Tola xwe veda û vekir. Gelek heval û bira torînê di her dem bi min re ji min dûr kirin. Li bihara jiyê wan de gul qurmiçîn serê di bişkoja qurifîn mirinê bê talî û bê mirad kirin û ez negiriyam. Xapandinê ez bizdandim, rengê defê lerizandim fen û derewê dost û yara ji fîlbaziya gelek cara ez bûme pîkenînkê dîn û hara û ez negiriyam. Xwe ragirtinê ez pîr kirim. Roj bi roj ez bêbîr kirim. Weke darê li nav agir bûme pereng, bûme xwelî. Ji her hizr û gumanekê li cihê her covanekê min xwe ragirt posîde û kezebkelî ez negiriyam. Îş û janê ez û mirin pêk xweş kirin. Ji kotekiya qîr û nalenala min mûyê di serê min weriyan. Geleka hêstir ji ber min barandin kovan û nexer kişandin û gelek bi ser halê min de giriyan û ez negiriyam. Lê carekê hêstira daxwazî ji min kir weke zelaliya bedewa min ji çavêt min de bikevin. Nalînêt min ji kûr hatin weke dengê senfoniya dalxatira porşeva min ji nav lêvêt min derkevin. Ew ê carê li ser çavêt xezalekê ji ber navê delalekê ji xerîbiya hevalekê li ber nexşê kevalekê ez giriyam û ez giriyam û ez giriyam.